ئەمینداریە گشتی ئەنجومەنا نیشتیمانیە کوردی li Sûriyê roja yekşemê yekê 12/2019 girtina çekdarin PYD ji Siûd Mîrza Îsa endamê xwecehiyê Enekesê li Dirbêsî û derdora wê şermezar kir. Kopyek ji wê daxuyaniyê gihişte Rêbaz News û ev jî navaroka wê ye. Hevdemê ku serkirdeyên PYD daxwaza yekrêziya Kurdî dikin, grûpek çekdar ser bi PYD ve Siûd Îsa endamê şepêla pêşaroja Kurd li Sûriyê û endamê xwecehiyê Enekesê li Dirbêsiyê girt û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê di daxuyaniyê de got ku hevdemê şermezarkirina vangirtin û kiryarin li dijî mafê mirovan ku di hemî peyman û rêkeftinin û pransîpên mirovî û navdewletî de hatine herwiha dûr e ji reweştên Kurdî ne. Em daxwazî ji PYD dikin bi lez hemî girtiyên siyasî û çalekvanên nerînan ji zindanên xwe serbest berde. Herwiha daxuyaniya Enekesê bang li PYD kir ku dev ji kiryarên xwe berde ku ew kiryar xizmeta doza Kurdî di vê qonaxa hestiyar de dike ku gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê têre derbas dibin nakin. Encûmena Niştîmanî Kurd li Sûriyê Enekesê roja yekşemê di malpera xwe ya fermî de ragihand ku çekdarên PYD Siûd Mîrza Îsa endamê xwecehiya wê ya Dirbêsî û derdora wê ji roja çarşemê 27 mijdara 2019 ve revandiye û çarenivîsa wî nediyar e. Tevlî rewşa metirsîdar û şerûpevçûnên ku Rojavayê Kurdistanê têre derbas dibin, hîn jî PYD li ser heman kiryar û binpêkirin û siyasetên xwe derheqê gelê Kurd û endam û kadirên Enekesê reşt û berdewam e. û hemî bang û daxwazên gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê binpê dike. Obrovajiyê bang û daxwazên ku serkirdeyê wê bi xwe radekînin tê.